Sêmîn Festîvala Navdewletî a Fîlman a Amedê da derhenerên jin bi çil fîlman mohra xwe li festîvalê xistin. Weke festîvala fîlmên Amedê me bêtir me xwest jin li vê derê dengê wa bilind bibe, dengê wa bigêje hemû dinyayê. Ev tiştê ku me dalqandiye. Zarokê min in, ulayê min in, tornê min in. Di festîvalê da kurtefîlm, fîlmên metrajdirêj û belgefîlm jî di tev da bi giştî 84 fîlm tên nîşandan ku derhenerên çil ji van fîlman ji bajar û welatên cuda derhenerên jin yên Kurd û biyanî ne. خەڵکی ڕۆژهەڵاتم نوێنەری کورتە فیلمی کەویار کارێک لە کاک سالمی سەڵەواتی من زۆر جێ خۆشحاڵی هەیە بازێک لە کارەکان کە مۆزوعی ژنە بەڕاستی ئەوەی کە یەک ژن خۆی باسی بکات زۆر جیاوازە لەگەڵ ئەوەی کە لە ڕوانگەی ترۆ بیبینین هەستێکی گەلێکی خۆشە کو ئەم گەیشتە بێ حەدەیە کو ژنێ مەژی هاتنە فیلمی خۆتدان نیشاندان ئەم نیقاش dikin ئەم ڕاخنا dikin ئەم keyfê dikin. Mêzekirina jin tiştekî cuda ye em dixwazin daha zêde jin hebe. Yani mijara jinê bi rastî ji xwe girêdayî hemû tiştî ye û ji ber ku girêdayî hevdî ye bi nêrîna jinê jî bêhtir ez bawerim zelatil xuya bikî. Ji ber wê divê derhunerê jin bêhtir bibin û çîrok bi devê jina gerek pêşkêşî temaşavana bibe. Naveroka fîlmên derhenerên jin cuda cuda ne û ew di festîvalê da separet bi beşdariya zêdeya sînemagerên jin kêfxweşin û vê yekê jî ew taybet ji bo veguhestina çîrokên Kurdan û mirovahiyê weke pêşketinê girîng û pêwîst binav dikin. Filman me li Kurdistanê mij û şeve belgefîlmeke dokumenteriye derbarê heft keçên êzidiyan de ku ji şingalê reviyan e berê xwe Bakurê Kurdistanê û ji wir jî ber bi Ewropayê veçûne. Em hemû wekî jin sînemagerên jin xebitin di vê filmê de ev bo min ciheke kevxweşî ye ji ber ku di sînemayê de hem cîhanê de jî hem jî sînemaya Kurdî de em dixwazin jin zêdetir bin zêdetir di nav her qada sînemayê de cihê xwe bigirin. دەبێ چیرۆکی ژن لە دەمی ژنەوە لە زاری ژنەوە بگێڕێتەوە تا بتوانین ئازارەکانیان بەڕاستی ببینین ژنی کورد ئەوە نییە ژنێک بە هەر لە باگراوندا بێ هەر لە چێشتخانە بێ هەر خەریکی منداڵ بە خێوکردن بێ هەڵبەت ئەوانەش دەکا بەڵام لەگەڵەوەشە کاری ڕۆژانەی هەیە لە سیاسەتە بەشدارە لەسەر بواری کۆمەڵایەتی ڕەنگی هەیە هونەرمەندە شێوەکارە ینی گەلێک ڕۆڵی هەیە هەموو ڕۆڵەکانی هەیە. Festîvala Fîlman ya Amedê ku heftê mehê da dest pê kir dê di çardê mehê roja yekşemê bi meresima taybet ya xeletayînê bi dawî bibe. Abdulselam Akinci Rûda Amed